بحراوه û Qurdê me bi qasî hev reşin. Ez nemazanim ka çima em bi hev re ev qas nelihev û ji hev nexweşin. Yekî gotibû Kurdên diryadîtî hevî tu nebî, ew bi xwe lazin. Bizanibî û ji bîr neke, yek û vê nexweşiyê dikin nava me, xêra me her du aliyan jî tu carî naxwazin.